Tê de xerabî heye û zirar tê de heye, her du teref jî zirar dibînin. Heta mesela yanî kîneke biçûçik jî xwediyê xwe rehetsiz dike. De her zeman rehetiya bedenê jî heye û di xerabiyê de di kînê de jî zirar heye mutlaqa a şexsê xwediyê kînê bi xwe jî û wekî dijî a toplumê tê de heye. Îja Xweda Ezze we Celle vêya bike wesîla xeyrê înşallah û Xweda Ezze we Celle kîn û xerezê ji nava temamê mislimana rake ji welatê me îro halê ku em ketinê melûmê we ye. Heqîqeten a binere çiqas kîn mezin dibe heqas zirar jî mezin dibe. Îja Xweda Ezze we Celle vê kîn û edawetê pêşî ji dilê me derxe, li dû re jê aîla me, ji dû re ê qarşî me û Xweda Ezze we Celle ji welatê me jî vî tiştê derxe rojkî berî rojkî sulhekî umûmî çêbibe. Çiqas meriv ya bimeşîne, heqasî merivê li ba Xweda bi qîmet be û heqasî wî Xweda îşê merivî dinyayê jî li hev bîne. Ema çiqas ku meriv ji rêya Xweda dûr bikeve û çiqas meriv îsyaniya wî bike, heqasî wê îşê meriv jî li bin guhê hev dû bikevin, heqasî wê îşê meriv jî xera bibe û heqas di nav însana de jî merivê kêm bibe. Îja Xweda Ezze we Celle yanî vê rêya teqwayê bi me bide şêrînkirin û bide fehmkirinê ku em li dû herin. Û nigê me li ser heqiyê sabit bihêle tu carî me neşemtîne, neke esîrê nefsa me û neke esîrê weswesê şeytan û ê xerab înşallah. Xweda Ezze we Celle careke dinê xêra we mezin bike û Xweda Ezze we Celle vêya bike wesîla çûna huzûra Xweda Ezze we Celle bi rojkê rûspî û bi îmaneke kamil û bi huzûr. Xweda ji we teva razî be. Evet.